Li gundê Ebşê yê ser bi navçeya Midyada Mêrdînê, şeşê Tebaxê demjimêr derdora heftê êvarê, jineke Êzidî bi navê Baran Hesen Reşo, temen 25, ji aliyê kesekî bi navê Serkan O ve bi sê guleyên çekê hat kuştin. Ji bo rapora otopsî termê jina Êzidî rakirin Nexweşxaneya Dewletê ya Mêrdînê. Piştî otopsiyê termê Baran Hesen Reşo rakirin Morga Nexweşxaneya Dewletê ya Midyadê. Baroya Mêrdînê derbarê bûyerê de lêkolîn da destpêkirin. Ji Navenda Mafên Jinan ya Baroya Mêrdînê parêzer Dîlan Koç got, Ji bo ku kujer bi giranî bê sizakirin, dê serî li hemû riyên yasayî bidin. Ev jin zarokek wê heye, îro ev zarok jî bê dê ma. Baroya Mêrdînê em ê vê soruşturmê em ê vêna dewam bikin, em ê taqîbçiyê wê bin. Heya ku ev însan cezê herî mezin bixwe em ê dewam bikin. Li gorî zanyariyên ku hatine bidestxistin, Baran Hesen Reşo ji ber êrişa DAIŞ'ê ya sala 2014 ji navçeya Şingalê koç kiriye û li Midyadê nîştecî bûye. Her wiha malbata wê jî li Ewropayê dijî. Parêzerên Baroya Mêrdînê dan zanîn ku Serdozgeriya Midyadê li bendê ye ku heta 15 rojan termê jina Êzidî ji aliyê xizmên wê ve were teslîmgirtin. Hat ragihandin ku dema malbat an jî konsolxane daxwaz bike, dikarin termê wê ji nexweşxaneyê werbigirin. Parêzer Ayşîn Siyah Koç got, Wekî Baroya Mêrdînê dê şopdarên bûyerê bin. Öncelikle çok elem verici bir durum ki yaşanan. Dema em vê bûyerê hesiyan em gelekî xemgîn bûn. Me got ku em ê şopdarê mijarê bin. Jineke hatiye kuştin, divê lêpirsînek bi bandor were kirin. Tişta ku em dizanin li Tirkiyeyê tu kesekî wê nîne. Lê em dubare dibêjin, divê lêpirsînek bi bandor were birêvebirin. Takipçisi olacağımızı belirtmek isteriz. Li gorî zanyariyan zarokeke jina Êzidî Baran Hesen Reşo jî heye û Wezareta Malbat û Polîtîkayên Civakî ya Tirkiyeyê ew zarok girtiye bin hîmaya xwe. Heta ku xizmên zarokê lê xwedî derkevin dê di bin hîmaya wezaretê de be. Ji aliyê din ve kujer ji aliyê hêzên asayîşê ve hat girtin û li dadgeha Midyadê hat dadgehkirin û derbarê wî de biryara zindanîkirinê hat dayîn. Derbarê sedema kuştina jina Êzidî de lêpirsîn didome. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Mêrdîn.